Li gorî yasaya xwendinê li Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiyeyê, xwendekarên pola pêncan heta pola heştan dikarin dersa kurdî ango kurmancî û zazakî hilbijêrin. Ev yasa ji sala 2012 an ve derketiye û heta niha kar pê tê kirin. Hilbijartina dersa bijarte bi razîbûna xwendekar, dayik û bavên xwendekaran dibe. Tu astengiyeke yasayî li pêşiya hilbijartina dersên ku di lîsteyê de hene nîne. Mafê tu keseke din jî nîne ku dersa bijarte ji xwendekaran re hilbijêre, ji bilî xwendekar û dê û bavê wan. Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê tomarkirina navan ji bo dersa bijarte dê heta 21ê vê mehê berdewam bike. Ev prose tenê xwendekarên polên pênc, şeş, heft û heştan li xwe digire. Ji bo ku poleke dersa kurdî bê vekirin divê li her dibistanek herî kêm 10 xwendekar dersa kurdî hilbijêrin. Di nava hefteyek de ji demjimêrek heta du demjimêran ev ders tên xwendin. Proseya dersa bijarte ji sala 2012 an ve li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dest pê kiriye. Di nava dersên bijarte de dersa kurdî jî heye ku bi kurmancî û zazakî ye. Navendên ziman, çalakvan, rêxistin û partiyên siyasî yên kurdî dixwazin li Bakurê Kurdistanê zimanê kurdî bibe zimanê fermî ê duyemîn û ê perwerdehiyê. Ango ji polên yekê heta zanîngehê xwendin bi temamî bi kurdî be û ne ku derseke bijarte ya kurdî be. Berpirsên dewletê gelek caran gotine ku wan xwendina zimanê kurdî mîsoger kiriye, lê kes naxwaze bixwîne. Beşek ji vê rast e. Çimkî gelek malbat ne dilgerm in ku zarokên wan dersa kurdî bixwînin. Tiştê ku Tirkiye ji zimanê kurdî û zimanên din re dike, li gelek welatên Ewropayê ji zarokên kurd re heye. Bi taybetî jî li welatekî weke Swêdê. Heta niha derbarê hilbijartina dersên bijarte yên kurdî de Wezareta Perwerdehiyê ya Tirkiyeyê tenê du caran amar aşkera kirine. Ew jî amarên heyama xwendinê ya salên 2012 û 13 û 2015 û 2016 an de ne. Li gorî van amaran di sala 2012 û 2013 an de li 28 bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê 30,000 xwendekaran dersên kurdî hilbijartine. Xwendekarên herî zêde li Amedê çêbûne. Amed di vî warî de bûye bajarê yekemîn. Piştî Amedê serlêdanên herî zêde li bajarên Mêrdîn, Êlih, Şirnex, Culemêrg, Wan, Agirî, Ruha, Îdir û Dîlokê çêbûne. Li gorî amarên Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiyeyê di heyama xwendinê ya sala 2015 û 2016 an de jî 80,000 xwendekaran dersên kurdî hilbijartine. Û dîsa serlêdanên herî zêde li bajarê Amedê çêbûne. Lê piştî 2016 an Wezareta Perwerdeyê ya Tirkiyeyê derbarê dersên kurdî de tu amar belav nekirine. Ji sala 2012 an heta niha ji Zanîngeha Artukluya Mêrdînê, Dîcleya Amedê, Munzura Dêrsimê, Çewlikê, Alpaslana Mûşê û Yüzüncü Yıla Wanê 2000 mamosteyên kurdî derçûne. Di sala 2014 an de 17 mamoste ji bo dersên bijarte yên kurdî hatine damezrandin ku ev hejmara herî zêde ye. Ji nava milyonek û 148,000 mamosteyan tenê 79 mamoste ji bo kurdî hatine damezrandin. Di sala 2021 de ango par tenê mamosteyekî kurdî hatiye damezrandin.